Belê em vedigerîn babeta xwe ku polîsên serbazî me destpêkê amaje pê kir destpêka geştê ku polîsên serbazî li Cindirêsa Efrînê yanî avêtin fişar li ser wan kesan kirine malbatên şehîdan ku rûpelên spî ji bo wan îmza kirîne ji bo vê çendê ku îfadeyên wan bên guhertin û tiştekê dike bi navê wan bê dirustkirin û îmzayên wan guhertîne bêjin lêkolînên wan bi aliyekî dike diben. Lewra kesûkarên şehîdan daxwazê ji rêxistinên nêvdewletî dikin dibêjin bi hewara me werin rê neden ku dosyeyên me bihên guherîn. Li derbarê vê yekê min mêvanek heye birêz Mistefa Şêxo ku çalakvan e ji Beyrûtê wê digel me dabîtin. Birêz Şêxo êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Eger zanyariyên herî dawî li cem te wergirim derbarê dosyeya kesûkarên şehîdên Newrozê. Yanî çima ev xelkê wê derê ew çekdar hewla gorîn û tevlîhevbûna vê babetî didin? Belê şev baş te û ji temajvan hêja re mamoste. Doh saet 12 dî nîro qadî Taha Rişwanî û şeş anaserê vera çûyîn mala şehîd ji ber ku lêkolînê gava tehqîq kirin pênc çar hatin tehqîq û hatin nivîsandin ismê yanî davet hat çêkirin. Bi çara hat çêkirin Eşref Mihemed Necmî Osman Elî Cabo Mihemed bi şevkekî yanî nîzamî hat çêkirin. Gava sê saeta şûnda ew jî qadî bi rê ket dizê jî di hundirê mal de ma. Malê zilamên mêr zilamên malê bi re rê ketin bi mîrê. Sê anasirê şûn gava di mal de man gorê darê zorê pênc rûpelên sawî bi zorê îmze kirin. Jê Roşîn Osman xwişka şehîd a didiya Hêvîn Îsmet Şehîd Mihemed Osman û Yasmîn hevjina Ferahdîn Osman û a din Abrêzan Osman Mihemed Mihemed Osman zorê hatin kirin îro xeber dan me. Baş e. Baş e. Berê Şêxo. A. Malbatê şehîda çi dibêjin? Niha rewş li Cindirêsê çawa ye? Ew çekdar her di nava Cindirêsê de mayne yan ne? Mamoste tiştek nehatiye gewartin. Ceyşê Şerqiyê heya niha di ji Cindirêsê de heye. Heya niha metirsînek mezin li ser malbeta şehîdan heye. Hemî ê telekvan çûne, xwepêşandanê hemî tên girtin û tên tehdîdkirin û jê hatine lêdan. Yek ji şiyê navê wê Mihemed Ebdulhedû hat girtin, Emşa da girt û lê da û zerarek mezin gandin wan. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ew rapora şand rêxistinên navdewletî re û gihişt wana wan jî soz hêlin lêkolînê were gewrên û tehqîq. Wana jî xwedanê wana bi tirs in ji ber ku xwîna xortê wana û şehîdên wan hindar. Temam. Tê xwe kuştin heta nika kujer ew li ser axa şiyê digerê û kuştin. Elî Qilindir emrê wî 80 salî hat kuştin û heta naka ew digere nehatî kirin. Belê. Temam. Bitirsin li ser wana. Zor baş e. Berêz Mistefa Şêxo çalakvan ku li Beyrûtê digel me bûyî gelekî spas.